Ji bo parastina mal û milkên welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û danîna sînorekî ji binpêkirin û desteserkirina çekdarên li Efrînê dimînin li ser mal û milkên welatiyan, Encûmena Xwecehî ya Efrînê vexwendinek di vê derbarê de belav kir. Encûmena Xwecehî ya Efrînê di vexwendinekê de ji welatiyan xwest ku lê vegerin da ku milkên xwe tekez û dubare bilke bikin. Li gorî vexwendinê, vexwendin tenê xelkên bajêr li xwe digire, bê dorûberê Efrînê. Encûmenê di vexwendina xwe de serbar kir û daxwaz ji welatiyan kir ku li ofîsa bilgekirina emlakan ya Encûmena Xwecehî vegerin, li gel hemî bilgeyên ku milkên wan tekez dike, da ku bi şêweyekî yasayî li gorî zagonên fermî dubare bilge bike. Her wiha welatiyên ku bilgeyên mal û milkên xwe wenda kirine ango ji çi sedemê be ji dest wan çûne, dê mafê milkiyeta demkî bide wan. Diriya destnîşankirin û lêvegera milk û emlakan ku dê pir bi hûrgulî be da ku tu pirsgirêk derbarê milkên welatiyan rû nedin. Encûmena Xwecihî ya Efrînê di daxuyaniya xwe de amaje kir û got, Encûmen tu îtîrafê bi proseyên firoştin û kirîna emlakan ku di demên dawî de hatine kirin nake. Di encamê de wek ku encûmenê daye xuyanî, tenê mal û milkên welatiyên Efrînê yên berê dê ji xwedanê wan re werin dubare bilgekirin û tekezkirin. Lê Efrîna Rojavayê Kurdistanê piştî şerê Tirkiye û çekdarên PYD'ê ku di encamê de PYD'ê şikestin bi dest anî û ji Efrînê vekişiya û dagîrkirina Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ji Efrînê re, her wiha cîbicîkirina çekdarên ser bi hikûmeta Sûriya demkî ve di nav wan de grûpên îslamî û tundraw li Efrînê ku ji deverên Xûta, Qelemon, taxên Tedamon, Hecer Eswed, Kampa Felestîn li Şama paytexta Sûriyê, her wiha ji deverên wek Hums, Hema û Der'a û hin deverên din ji Sûriyê Li gorî rêkeftinên Rûsî û rejîmê û çekdaran ve li Efrînê hatin cîkirin û gelek ji wan çekdaran bê molet xwe di malê welatiyên Efrînê de bicî kirine û gelek caran bi zora çekan di malan de asê mane û beriyanha jî welatiyekî ji qehra jiyana xwe ji dest da ji ber ku nikarîbû mala xwe vegerîne serbarî ku hin ji wan çekdaran daxwaza parayên gelek ji xwedanê malan dikin da ku ji malên wan derkevin.